إجارة هفايفينا كما يدن هي روجان أو شيء تدي دما كورونا يدا جاب بجاب زيادة بونا دنو روجان دوستان داري والله أف بشي ما جاب بجاب جي لقل بريز ريدور خليلة بربرسي بيونديين giştî هزين سوريا ديمقراط لي درفت نبو براستي أم روب بكن جاب بجاب بكن جبر فيكي ما بقوايا كي نفسكي كريا ما برس جي رشاندن ويجي برسف جمع رشاندن دوي أزنها هم برسان وهم جي برسفان بخوينم فاري والله دوي بخوينم حميان برسامية يكمين جبريز ريدور خليل أو بو كهزين سوريا ديمقراطيك چه تدبیر جبوی خو پاراستنا فیروسا کورونای ورگرتنه رêdûr xelîl di bersiva xwe de dibêje hêzên Sûriya Demokratîk çend tedbîrên xweparastinê ji bo rêgirtina li ber belavbûna vîrusê girtine ber weke kêmkirina liv û tevgera leşkerî ya negirîng mana karwanên leşkerî di kampan de paqişkirina baregehan û pişkinîna tevahiya şervanan dibêje em alîkariya hêzên ewlekariya navxweyî û rêveberiya xweser ji bo sepandina qedexeya çûn û hatinê dikin her wiha alîkariya Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî ku du laboratuwarên pizîşkî şandin ji bo dîtina vîrusa korona li gel tîmeke pizîşkî gelekî alîkariya me kir dem û kar li ser me sivik kir ji bo encamên testên kesên ku gumanbarin zû bêne eşkere kirin. Em spasiya wî li ser vê alîkariyê dikin di vê dema zehmet de. برسامەیە دووەمین ئەو بوو کە داعش دیسا هەوڵ دەدا و دووبارە خوڕێک بخە دەرباسی قۆناغا ئێریشکردنێ بووە داعش بۆ vêyekê çi stratejiyê bikartîne stratejiyawê çi ye gelo wê bikaribe bigîje bibe weke caran bi taybetî piştî kuştina Bexdadî di bersiva vê pirsê de jî birêz Rêdûr Xelîl dibêje me tirsiya rêkxistina terorîstî ya Daişê heya niha maye bi taybetî li navçeyên biyabanên Sûriyê û navçeyên Roşilatê Dêrezorê sînorên Iraq û Sûriyê û her wiha ew navçeyên ku dûr ku hêzên ku ewlekariya wan ji ber sedemên coğrafî gelekî lawaz e. Daeş hewl dide Sûdê ji mijûlbûna cîhanê bi webaya koronayê wergire û valahiya ewlekarî li navçeyên parêzgeha enbar ya Iraqê ku piştî vekişandina hêzên Amerîka ji çend bingehan çêbûye bikar bîne. Rûbirûbûna Daişê karê me yê serekî ye em bi berdewamî amade ne ku cavdêriya liv û tevgerên wê û şaneyên wê yên razayî bikin. Bêguman bi hemahengiya rast rast li gel hevpeymaniya navdewletî eger tedbîrên ewlekarî yên pêwîst neyêne wergirtin wê Daeş berfireh bibe û ne dûre careke din navçeyeke coğrafî jî kontrol bike. Pirsa sêyemîn dibêje Rûsya hêzeke zêde li Qamişlo bi cî dike bi taybetî li balafirxaneyê û deriyê Rojavayê Qamişlo armanca anîna vê hêzê çi ye? Rêdûr Xelîl di bersiva xwe de gotiye Rûsya tu hêzek neaniye Qamişlo mebesta wî tu hêzeke zêde neaniye Qamişlo tenê bi hevguhertina hêzan heye ev jî tiştekî asayî ye hemû liv û tevgerên leşkerî li ser erdê bi hemahengiya temam li gel hêzên me têne kirin. Birsameya çaremîn gelo danûstendinên we bi Rûsyayê re di çi qonaxê de ne Rûsya di dema dawiyê de hewl dida ku grûpeke çekdarî ji xelkê deverê ava bike çima bi ser neket. Rêdûr Xelîl bo vê pirsê jî dibêje hêzên Rûsî hewla pêkanîna tu hêzeke leşkerî nedane. Hemahengiya meydanî di navbera hêzên me û hêzên Rûsî de berdewam e karê di navbera du hêzên leşkerî de wiha dixwaze ku hemahengî hebe. Pirsameya pêncemîn Amerîka bi awayekî eşkere dibêje ku ew tenê bîrên petrolê diparêze tu garantiyek li ser parastina destkeftên Hesedê yan jî yên rêveberiya xweser daye we plana Amerîka bo Rojava hatiye guhertin gelo? Rêdûr Xelîl dibêje hêzên Sûriya Demokrat û hevpeymaniya navdewletî ya bi serkirdayetiya Amerîka tekeziyê li ser rûbirûbûna Daişê û ji navbirina metirsiya veger û dubare belavbûna wê dikin her wiha operasyonên leşkeriyê ewlekarî û îstîxbaratî bi awayekî baş birêve diçin.
برسامەیە شەشەمین مەگوتیە بلا ئەم بێنە سەر پەیوەندیên هێزên Sûriya Demokrat bi desthilatê Sûriyê re. Xala nakok çi ye? Gelo hese de amadeye tevlî artêşa Sûriyê bibe? Rêdûr Xelîl dibêje pêwendiya di navbera hêzên Sûriya Demokrat û hikûmeta Sûriyê de pêwendiyeke hemahengiya leşkerî ye, ne pêwendiyeke danûstandkar e. Danûstandin karê siyasetvanan ye. Lê helwesta me ji destpêkê ve zelal e, divê rêveberiya xweser bi awayekî fermî bênaskirin taybetmendiya hêzên Sûriya Demokrat hese de jî li navçeyê bimîne. Pirsa heftemîn dibêje di dema dawiyê de Tirkiye û Rusya li ser riyên M4 û M5 li Idlibê li hev kirin. Lê hinek çavkanî behsa wêyekê dikin ku Til Rifat jî di nava rêkeftina wan de ye, hûn agadarî wêyekê ne eger tiştekî wiha hebe wê helwesta we çi be. Rêdûr Xelîl bo vê pirsê jî dibêje rewşa meydanî li Idlibê di navbera hêzên Rûsî û hêzên Tirkiyê de aloz e necîgir e. Wan li ser gelek tiştan li hev kirin û îmze kirine, lê heya niha negihîştine çareseriyeke mayîn de. Ji aliyê me ve gelekî giring e ku riya navdewletî ya M4 di navbera bajarê Tiltemir û bajarokê Kobanî de bê vekirin. Pêwîst e grûpên çekdar yên ser bi Tirkiye ve di vê dema niha de dûrî wê riyê bikevin ji bo ku sivîl bi silametî çûn û hatinê bikin. Pirsa heştemîn komekiriye ev dibêje fermandarê hêzên Sûriya Demokrat General Mazlûm Kobanî destpêşxeriyek ji bo nêzîkkirina aliyên siyasî Rojavayê Kurdistan ragihand çima heya niha tevdem û ene kesê dest bi danûstandina nekirine. Li ser vê pirsê jî Rêdûr Xelîl dibêje destpêşxeriya General Mazlûm Abdî ji bo yekrêziya aliyên siyasî Kurdî li Sûriyê bi awayekî bihêz û baş birêve diçe. Hese de wê hemû karekî ji bo serkeftina wê destpêşxeriyê bike. Pêwîst e aliyên nakok nermiyê nîşan bidin, berjewendiya giştî di ser ya hizbî re bigrin ji ber ku ev hêviya gelê Kurd e li Rojavayê Kurdistanê. Pirsameya dawî jî ev e niha ji bo her kesî xuya ye ku nakokî di nava PYD de hene. Gelo sedema wan nakokiyan çi ye û çi hewlên çareserkirinê hene. Rêdûr Xelîl ji bo vê pirsê dibêje ez ne serkirdeyekî Partiya Yekîtiya Demokrat PYD me û ne agahdarî wêyekê me ku nakokiyên navxweyî hebin. Lê tişta ku ez dizanim di karê siyasî de nakokî û cudahî yek ji sîmayên demokrasiyê ne. Berpirsê pêwendiyên giştî hêzên Sûriya Demokrat Rêdûr Xelîl 20 Nîsanê 2020.